Li ser Rojava Kurê Kurdistanê û şerê hikûmeta Tirkiyê li dijî Kurdan, ku ev demeke dirêj dest pê kiriye û hîn berdewama. Rêxistina Amnestiya Lêborîna Navnetewî, ku li ser mafê mirovan kar dike, di raporekê de diyar kir, ku ew ji nêzîk ve rewşa Kurdan û şerê hikûmeta Tirkiyê li dijî hejmarek bajaran ji nêzîk ve dişopînin û ew li ser kiryarên hikûmeta Tirkiyê dilnerihetin. Di rapora rêxistina Amnesty dihat, gowan di heyvaborî de ji hikûmeta Tirkiyê xwestin, go êrîşên xwe rawestînin û ji navçeyên Kurdî jî derkevin. Ji aliyê xwe ve nûnerê rêxistina Amnesty li Tirkiyê, Konor Frayton bersiva rexneyên Wezareta Derve ya Tirkiyê da û got, go ev çend heyvin, go rêxistinê ji Tirkiyê xwestiye, go kiryarên xwe wek qedexegerînê, go nahêlin welatî peydeviyên xwe yên jiyanê bi dest bixin, û nahêlin jî go alavên tendurustiyê derbasî bajarên dorpêçkirî bibin kirin. Ji aliyê xwe ve berdevka bi navê Wezareta Derve ya Rûsî, Mariya Zaxarova diriya daxuyaniyekê de diyar kir, go Moskow dixwaze lêpirsîn li ser binpêkirinên gotederheqê mafê gelê Kurd de li Bakurê Kurdistanê were kirin. Di daxuyaniyê de hat, go artêş û polîsên Tirkiyê, komkujî dederheqê bi sedan ji welatiyên Kurd de li bajarê Cezîra Botan pêk anîne. Her wiha di daxuyaniyê de hat, golgorî agahiyan got tanha artêşa Tirkiyê derdora 500 ji welatiyên Kurd li bajarê Şirnexê jî kuştine. Di dawiya daxuyaniyê de, Zaxarova bang li rêxistinên mirovanî yên navnetewî wek rêxistina Human Rights Watch kir. Da golêpirsînê li ser komkujiyên Tirkiyê di derheqê Kurdan de bikin ji ber bobalatek bi serserê wan dihatiye. و گوته خویانی کرن، گوشر و پفچون لباکوری کردستانی، دناو برا آرتش شاترگی کردان دا فره ترده بن، او بر به شرکی دریج بده چه.